Berî her tiştekî em ke wek Encûmenê Sivîl li Efrînê em hir û li Dihonî em li gel Cenabê Serok em rûniştin. Berî her tiştekî Cenabê Serok gelekî em wekî me xwe re se dikir gelekî rewşê Efrîn nêzîk do se dike û hemî tefasîlê baş heta bi reqem û dera zanî çi li Efrînê çêdibe û nêzîkde do wed'î li Efrînê mûtabea dike çi çêdibe çi çênabe. Êdî dê jî em hatin li ser wed'ê Efrînê me deng kir. Yek jê meselen tiştî li Efrînê di vê wextê me noko de çêdibe ke ji ocî întîha ket û de ji ocî tiştî xerab noko li Efrînê çêdibe. Wê tiştina me li gel serok nîqaş kir. Êdî diyê ê tevî muhim em hatin li ser meseleyê ino em kênibin çawa vê tiştinê çêdibin vê tiştinê xerab ino em bi rawestan biskînînin wekî vê re dibêjin ke meşrî el musteqbelî. Em kênibin di kujan merheleyê de em alakar bin. Û hikûmetî Kurdistanê jî yanê ke cenabê serok em em zanin meselen çû bi wextê bi Kobanê re hare kirî musaede kirî vê carê jî meselen tûnî em xwe re nêzîk dem se dikin û em li gel cenabê wî bîn ino dîsa li Efrînê bêr nake û Efrînê mutabea dike û se dike û heta tiştî meselen ji wana tê ji hikûmetî Kurdistanê Ê bi bi Efrînê re alokar bin, çû bi her bajarkî din re alokar dibe. Berî her tiştekî em dixwazin ke encûmanê sivîl li Efrînê û heta wekî cenabê serok gotî em çi cara li her derkê em dijî şera ne. Şera em li gel kesî nakin. Cenabê serok tim terkîz kir li acî derî diplomasî. Derî diplomasî heta cî derî diplomasî heye çi cara şer çênabe. Ê di diyê û sozê dayî me meselen ke qenewatin me Li gel sefarata li xariciyeta meselen em li gel wan jî werin lîqaata çêkin. Hewna jî li gel musaedê me Efrînê bikin. Heva yek bî yek jê xetwa bî. Ê di diyê jî em dixwazin li her derkê ke Efrînî. Ke Efrînî meselen li derê bajarî me meselen Kurdistan. Li Kurdistanê jî em dixwazin meselen rojê şemiyê Vê şemiyê em civatek xwe bidarxin li Herêmê Kurdistanê li Hewlêrê. Miletî me Efrînê li derê yanî nisba ke ke celiyê li Efrînê li Kurdistanê heye. Em li gel hevde em rûnin em zanibin çi tişt em kênibin çû musaedê bi hevde re bikin.